بسم الله الرحمن الرحيم. أولا li pêşî de ji ehlê vê meqberê re û hemû miriyê musulmana re em dibêjin Esselamu aleykum dare qewmin mu'minîn. Selama Allah Teala, rehma Allah Teala li ser we bê. Ey diyarê qewmê bawermendê ehlê îmanê. Entumus sabiqûn. Hûn li pêşa me çûne. Ve inne inşallah bîkum lahiqûn. Û inşallah em jî pey wera em ê werin. Em ê rehma Allah Teala li ser wa bê. Allah Teala cihê va miriyê me ê Muslimana ehlê îmanê teva bike cenet. Allah Teala wan efû bike û me pey ware nebê fitnê. Li ser miriya em dua bikin, ji wa re dua bikin. Em selamê li wa bidin. Em Quranê ji wa re bixwînin. Xêra xwendina Quranê ji miriya re diçe. Her çiqa hinek alima gotiye xêra xwendina Quranê ji miriya re naçe jî. Meseleyeke îxtîlafî ye. Yê ku bê diçe jî û yê ku bê naçe jî her du jî îctîhad in. Bi vê nakê kes ji dîn dernakeve. Yanî gotibê xêr jê re çê jî û gotibê xêr ji wa re naçê jî. Em mijarek em derbas bikin. Gaye ji hatina ku miho werê nav mezela ku mirin werê bîra me. Em zanimin ku em jî weke wa em ê rojekê bimirin. Wa jî weke me li heyata dinyayê jiyana xwe derbas kir. Taniya tanî metrekek ax bû nesîbê wan. Heta roja qiyametê wê di vê alema berzexê de bin. Lê belê tiştekî ku heq e em li ser bisekin balê bikişînin ser ha ev çêkirina van mezela va tirba bi va mermera û bi va kevira hal û ku nexşî çê dikin. Ev ya mesrefeke fuzûlî ye. Îsraf e. Guneh e. Ku ev ne mermer bin, ku zêr û zîv bin, ti feyde nadê wî mirî. Ne ku îman û emelê salih hebe, naxwe bi zêr û zîv jî qesrekê li ser çê bikin, feyde nadiyê de. Ev mesrefa ku li wa dikin herî kêm, herî kêm deh milyar, 20 milyar, hinek sih milyar, 40 milyar, 50 milyar mesrefê ha li va mermera dikin, va kevira dikin. Ev ya heram e, ev ya guneh e. Ev ê mesrefa ku hûn ê li vana bikin bila di riya Allah Teala de bidine xizmeta ilmê, bidine feqeha, bidine camiyekê, bidine medreseyekê, bidine hinek yetîma, hinek feqîra. Bi xêra xwe û bi xêra wî mirî hûn bidine wa ewana înşallah feydê jê bînin. Lê wekî dî ku zêr û zîv jî bin feyde jê nabîne. Awa rûmeta dinyayê ya, nav û dengê dinyayê ya, da nebe wela xelk nebêjin ha filan kes û miriyê xwe, tirba bavê xwe lê nebû xwedî, tirba miriyê xwe lê nebû xwedî. Ya bila keylek hebê ji bo ku werê naskirin a tişekî halo batonek bê, sivik bê, kêlek ber bê tişt nabe. Li vê mesrefa zêde va mermera gol û xweşik dikin. Weke qesr û qonaxa tu dibê qey vîlla ne. Tu dibê qey sarayên. Tiştekî fuzûlî ye. Allah Teala cihê wa bike cenet, Allah Teala hemû efû bike. Ev tirba amê Hacı Eliyê me Hacı Eliyê Mecdîn e. Ev kêla ha dibê ji dora şêwla anîbû. Gotibû ji min re bikine kêl. Maşallah yek kevirekî dûdirêj e. Allah Teala cihê teva bike cenet, Allah Teala efû bike. Va miriyê Musulmana teqsîratê wan Allah Teala lê bibûrê. Kêmayiyê me hemû hene. Allah Teala me tev de efû bike inşallah. Belê gelî Müslümana. Gava mo hatine mezela bila weka. Heybeta mirinê, tirsa mirinê bila bikeve dilê min de. Ne weke ku min werê parqekê. Min herê weke bajarekî, qesr û qonax û vîlla. Ah, min hat li vê manzarê dimêzênê. Yani xweşkatî mol xweşkatiya mermera hiş û aqil diçe ser van nexşa. A wala hostayê vê hostaya. Wala mermerê wê xweşik hatiye çêkirin. Yani hiş û aqil tefekur diçe li ser wê. Nayê li ser mirinê. Mirin nayê zehf bîra min. Bila tiştekî wilo sivik bê. Ama kêlek hebê û xilas. Ev mesrefa dî hemû îsrafa. Virt û vala ye. A ji vê re dibê Şêx Momin. Navê vê ziyaretê dibê Şêx Momin. Êdî Xelîliyê me navê wê kine dibê Şêx Momina Mirada. Yanî miradê yekî hebê tê vê derê mirada wî tê cih. Şêx Momina Mirada. Ha ev gotin zehf gotineke xelet e. Yanî ma ew Şêx Momin miradê min ho pêk tênê. Li wî alî li alî tîroa dibê Pîrê Mirada. Pîrê Mirada heye. Şêx Momina Mirada. Evan gotinê halo ev jî şirk e, heram e, guneh e. Miletê vê dirê li ser vê ziyaretê ziyafeta çêdikin. Heywana digurênin. Dergûşa girê din bê zarokê me nînin têne ser Şêx Muminê. Deydika dergûşa girê din. Deqene zarokê me çê bê ev ya heram ev ya guneh e. Axka Şêx Muminê tirba wê axkê dikolin. Dibêjin nexweşa re derman e. Dibin. Ev jî heram e guneh e tiştekî wilo nîne di Îslamê de. Belê gelê temaşevana, gelê Müslümana. Ez ena vana yek kevinin. A vana tirbê kevinin hûn dibînin. Hemû kevirin. Lê vayê nû hûn dibînin. Ma me niha hene ba tirba Şêx Mominê. Kabê mal wê dirê deydik meydik kincik mincik girê dane an nû. Deydik hebin em ê wa deydika em ê qeteynin avêjin. A ev jî tirbeke dîrokî ya. Ev midine wê de dîrok 1362 ye. 66. Ev yê hicrî ye 1366. Ê hicrî gotiye El Fatiha 1366. Ê hicrî. Li vê dirê dî mîladî 1947. 1947 wefat kiriye. Ev jî tirba Şêx Mominê ye. Yani ev ev de Şêx Momin e. Ev xelkê Sewîlka îne ev her sêde man Abdulhekîm a. Ha got deydik hebin em ê wa deydika avêj. Baş e vê kêlîkê deydik tune ne. Hebane me yê jê kirbane. Erê. Yani zarokê İbrahim pêxember Allah Teala nedabin emrê İbrahim pêxember û pîreka wî ser sedî ware bû hê zarokê wa çênebûn feyr Allah Teala zarok dane wa. Zekeriya pêxember hakeza ixtiyar bû Allah Teala zarok nedabûnê de. Yani van pêxember bûn wana nikarîbû bibine xweyî zar û Deyî em ê hene bê filan ziyaret û filan meşayîx bila em ê çend deqe ne zaroka bidine me zarokê me çêbin na. Dîrek ji Allah Teala em bixwazin û em tedawî bibin û ji Allah Teala bixwazin. Her tişt li cem Allah Teala ye. Allah Teala mirineke bi îman bike nesîbê me tev de. İman û emelê salih bike nesîb ji me re me bê huzûra xwe inşallah.